Dem baş temaşevanên hêja vaye carekî dî em bi hev re ne bernama nan û dan bi tevahiya hêza xwe û xweşiya xwe berdewam dike. Îro carekî dî em û Dalyan Usta em bi hev re ne û em dixwazin xwarinekî hê xweştir bînin ser ekranên we. Nizanim gelo van roja rewşa we çawa ye û nava we û xwarinê çawa ye lê belê em hema bêje her heftî bi şêwazekî cuda em li ser ekranan e bi xwarinên cuda em bi we re ne. Me got em û Dalyan Ustan bi hev re ne, disa tu bi xêr hatî. Sax bî, spas dikim. Teşekkür dikim. Baş e, sax bî, spas dikim. Rewşek cuda tune ye. Baş e, çok şükür. Li gorî heftiya dî. Na na xweş e, ane. Baş e. Rewşa xweş e. Yanî ji xwe başiya wisa zêde baş tune ye, lê belê ema mirov îdare bike jî vê demê mirov dikare bêje em baş in. Çok şükür yani hinkî nexweşîn parî sivik bî em dibêjin em parî baş in. Yanî em dibên nexweşîn sivik bibe yan jî îşte hinekî dî rewş baş bibe lê belê mixabin hê jî berdewam dike. Em jî ji ber wê awey metbaxa xwe li metbaxa nan û dan em bernama xwe berdewam dikin. Ka cem pirskîn îro xwarina me çi ye? Me îro mahsî anîne. Belê. Mahsiyê çûpran e. Min di nava xwê de çêkir. A. E. Mahsiya min di nava xwê de çêkir. Nava xwê de. Baş e. Em carna berxa jî di nava xwê de çêdikim. Min vê carê min mahsiya çêkir. Masiya nava xwê bi rastî şêwazekî cuda çêkirina masiya ne. Me di bernama nan û dan de temaşevanê me belkî zanibin bê bîra wan. Çend cara xwarinên masiya me çêkirine, cara dî jî me li vir jî di nava şilekê de me masî çêkiribû, ew jî şêwazekî balkêş bû. Lê belê ev jî di nava xwê de wê wekî em bêjin tevlî menûa nan û dan bibe, em vî awayî jî kêfxweş in. Masî wekî din em ê çi li ber de çêkin? Min li ber wî şîranî çêkin, şîraniya helawê ye. Helawiya Helawa Sêrtê ye. Helawa Sêrtê. Helawa Sêrtê navdar e. Bi germî çêdibe tê masê. Yani em bavêjin firinê. Ev te hûr kiriye. Ew helawa me hûr kiriye li rendê xistiye. Dibige me ana çêkir di me rendê xistiye danê wê dirê. Hazir jî dikarin. Şêraniyekî ber masiya ye. Şîraniya ber masiya ye. Yani mirov dikare bi hev re çêke. Bi hev re çêdibe. Şîraniya ber masiya ye bi germîtî tê masê ew jî. Tamam, wekî dî tiştekî em çênakin. Na. Em ê masiya nava xwê de çêkin. Erê. Şîraniya şîraniya helewê çêkin. Em bêjin nan û dan dest pê dikin. Belê temaşevanên hêja me behsa xwarinê xwe kirin li niha jî dora çêkirina wan lê berê em dest bi çêkirinê bikin em malzemeyê xwe nas bikin. Niha Dalyan Usta. Dibe. Niha me got masî û helew lê belê çi dikeve nava van masî çawa wê bê çêkirin em hinekî behsa wî bikin. Paşê jî em dest bi çêkirina xwarina xwe bikin. Masiyê me te got masiyê çupra ne? Çupra ne. Yê behrê ne. Ev ê behrê ne. Pekî behra me tune ye. Wila vana ji ji derve tînin yanî. Yanî. Ji alî Îstenbolê tê, di rokê de tê yanî. He. Taze ye yani. Taze ne. Behra me tune lê belê mirov dikare feyde jê bibîne yanî masiyên behrê jî masiyên xweş in. Xweş in. Mirov mesela masiyê ku jê dibên ala balix ji wan jî çêdibe mirov dikare di nav xwe de çêbike. Ji wan jî çêdibin ala balixê mezin ew jî pir somon balixê ew jî çêdibe. Yanî tu dikarî hemû balixa ji te de çêkî. Yanî pirî jî tercîh masiyê levrek çêdikin. Vê carê min çûn mesela em cara çûpra çêkir. Cara dî me lewrek çêkiribû. Me cara dinê çêkiribû me vê cara çûpra çêkir. Masiyekî dî be ev jî. He me got bere tişkî masîkî değişik bê. Tamam. Me me vê cara sê hev çûpra çêkin. Ev çûprayên me mezin in. Her yekî nêzîkî kîloyek heye ne? 850 he nêzîkî kîlokî he. Nêzîkî kîloyekî ne. Yani bila zêde be, bila ne kêm be. Bila zêde be. Bila kes birçî nemîne. Ne? Tamam, îca wekî din çi malzeme em ê bi kar bînin ji bo çêkirina masiyê? Xweya me heye, mesela xweya ku dikeve nava xwarinê, ewa ne tuzlixa ye, yanî ewa parekî gir be. Heta mesela hevê hinkî ewa gir jî dikarî bikî zika. Bicara me qe eva gir nekiriye ke me sade eva me hûr aniye. Xwê di nava vê xwarinê de cihekî wî yê taybet heye ji ber ku ev masî wê di nava wî xweyî de çêbin. Rast e. Em ê xercek çêkin wek xercê çê dibe yanî li wir hêkê me henin hêk spîkê hêkê dikeve kê. Ema ne xwe me li wir em ê spîkê hêkê bikin zika. Hêk dikeve spîka hêkê dikeve navê. Û hewce bike em hinkî avê dikin zika. Hinek jî av belkî bikeve ava xwe jî me daniye vê derê. Ev ji bo xerca wî. Ev ji bo xerca wî. We ji bo masiyê wekî dî tê çi bikar bînî? Masiyê me li vir de zikî wî em ê li vira me cehtirî heye, cehtiriyê teze me aniye. Ev cehteriyê taze ye. Teze ye. Yê mirov dikare bêje yê baxçayê. Ev baxçayê teze me anî. Bi rastî hem bêhna wî cuda ye xweş e û hem jî bi awê şîn. Heta niha me her tim ê hişk bi kar taniya. Ev ê ji bo ku em ê bikin zikê masî. He, ew ê tama xwe bidî. Tama xwe bidî hem bîna wê dikevê hem li vira Wekî dî li vir bîberiye heye. Ev jî bîberiye ye. Jê re dibin rozmarî jî. Rozmarî. Ev ya jî bi rastî di nava hem di xwarinên masiya de hem di nav goştê de jî. Goşta jî pir xweş e ya. Ev ya tu bikelînî çaya wî jî pir baş e. Ew jî yanî yanî ev nebatên bi feyde ne. Em wana bi kar tînin. Tiştê ku zirar bide mirova em zêde bi kar nayên. Na, bûyî şîfayê heqeten jî. Yani ev ê ku bixwazî navê dikarê araştirmişkî bûyî pir baş e ji bûyî çaya wî yanî baş e ji feyde ye. Ew ê jî tama xwe bide masiyê. Pîvazê me hene em ê bikin zika. Ew pîvaz jî dikeve nava. Sîr dikeve zika. Sîr dikeviyê. Lîmona me heye em ê bikin zika. Miskî wî tije bikin bikin nava xercê. Tamam. Bavêjin firinê. Yani malzemeyên me yê ku dikevine ma nava masiyê ev in. Baş e. Îca helew? Helew me viya wextê çêkin bavêjin firinê. Helew zû çêdibe yanî ew ê ku bixwaze çêke. Ji bo wê çi malzeme me hinek danîne ew ê çi Malzeme me li vira helew heye. Me anî helew. Em zanin ê ku sal dikana tê firotin. Dikana tê firotanê. Yani ew e te hûr kiriye. Me li rendê xistî me keskî. Te hûr nekiriye lê belê ewa me hûr kiriye hazir e. Hazir hevalê me hatibû hazir kiriye me jî gotiş nabe. Li vira krema heye, hûn dikarin mesela şîr jî bikin kê me vêcere krema aniye. Ev krema krema şîr e. Toye yani ne ya şîr ye, ji şîrê çêdibe. Tamam. Li vira hinkî çokolata heye me çêkiriye em ê wî jî hinkî bikin zika. Û hinek ava lîmonê em ê bikin zika. Lîmon dikeve navê. Lîmon dikeve kê. Ew e. Malzemeyê jî. Malzemeyê jî ew e. Ba wekî dî tiştekî dî nakeviye. Zeyt û falan me danîne ber xwe ew jî dikevin ew masiyê. Ji bûyî masiya hinkî sosa masî çêkin. Ew jî ji bûyî wextê ku ji firinê derkevin hinkî li serê kin ji wî xasî. Baş e. Hinkî şîrîk li birayê min çêkin. Yanî çêkirina wî ne zêde zehmet e. Her du xwarin jî yanî hem masî hem şîraniya me. Em bi çi dest pê bikin? Ewilê xwe ya me li vir em ê hêdî hêdî dest pê bikin. Em hêkê xwe bişkênin. Tamam. Ger em spîkê wî tevî derxin dixwazim em ewilê li vira ewkê bere zerkê hêkê jî nekin. Yani ziyan nebe ji wî qasî em ê sadece spîkê wî têkin sikê vira. Tamam. Çend hêka mirov bi kar bîne baş e? Yani qederekî ji bo mesîkê em bibêjin Nêzikî kîlo û nîv du kîlo xwê lazim e. Bira jî nêzikî 6 kîlo xwê xwê ye. Ji wî sê hev masiye. 6 kîlo xwê ye, qederek xwê me daniye. Xwê dikeve kê. Tamam. Li vira Têne vê dirê. Em li vira. Hêk jî her serê masîkî 4 5 hev dikeve. 4 hev, 3 4 hev dikeve kê ji. Yani dora 10 12 hev hêk em ê bi kar bînin. Her wiha ji bo wî Tedî ev xwê me got wê masî di nava xwê de çêbe. Masiyên ku em ê bi kar bînin çermê wan xurt in na? Çermê wan xurt e ji bo mesele me ew pûlê ser wî negirtiye. Ji bo izgarê wê em pûlê ser digirin. Ji bo ku dikeve nava xwê, bo ku xwê pir nekeve nava wî. Pûlkê wî jî li ser na? Pûlê wî li serê ye. Tamam. Ew jî Ê ji bo çi nava xwê de? Mesela. Tama wî xweş dibe, xweş çê dibe. Yani tama wî jî xweş dibe, sûnima wî jî xweş e. Wextê di nava xwe de dikujê derdikevê bi agir jî tê masê û germ germ çê dibe. Dalyan usta te xweya xwe jî berdan avê û tu tevlîhevkirina wî dikî temam ez dibêm. Xerca me temam e, çêbiye. Niha hêk û av û xwê xerca xwê temam bû. Hazir e ca em ê çi bikin? Vana ji vir rakim tepsiya xwe bînin. Min xercekê tenik li binî xin ji bo ku em masiyê xwe bidin serî. Tamam. Ez ana ji vê rakim tepsiyê te xera xwe derxe jorê. Tepsiya me hazir e li vir. Ev ya kaxizekî me Kaxizê daniye binî. Jê re dibêjin bi kaxizê birûne. Ê tamam. Hazir e bûyî tepsiyê de nezeliqê. Niha inca ewil xwê dikeve binî ne? Dikeve binî. Tamam. Bûyî ku binî wî ser bi hev re bipijî. Ji wî qasî tebaqa wan gere bi hev re bipijî. Ji wî qasî. Baş e. Binî wî tune bê. Ez vê masiyê ji vê rakim bila baş xuya bike. Xerca me baş çêbiye? Xerca me pir xweş çêbiye. Tamam, yan tu dibê wê hev û du bigirê. Spîkê hêkê dikeve ki ew xwe hindik me av jî kirê ki. Li gor rîwayeta Surhên Amedê jî bi wî spîka hêkê, xerca spîka hêkê ku xistinê bi wî awayî hatiye çêkirin. Bi rastî Çend way çend hezar sal e sûr çêbûne hê jî li piyan e. Na, saxlemiya wî ye. Ji ber wî Dalyan Usta di xerca xwe yê xwê de jî hêk spîka hêkê bi kar anî. Baş e, em ê niha bibînin wê piştî ku pijiya di nava firnê de tiştek çawa wê jê derkeve em ê wiya bibînin ji xwe. Ev tebeqeyekî te xerca binî temam e. Te çêkir îca niha Masiyê min li vir ez ê zikê wî hinkî tije bikim. Masiyê me hatine paqijkirin û şûştin. Ne? Tamam hazir in. Hazir deynin vira. Ez hinkî pîvaz hûr bikim li vira. Tamam. Nexwe em viya bêjin niha herî dawî xerca ku me amade kir li binê tepsiyê qatekî rêz kir Dalyan Usta wê masî deyne ser va. Û malzemeyên ku wê bikevine navê tevêxiyê em wiya jî yek bi yek bînine ser ekranên we û paşê em berdewam bikin. Masiyê xwe bînim hêdê dem tije bikin. Tamam. Kerem ke. Devra me ewlî. Pîvaz bikeve navê. Pîvaz bikeve kê. Tamam. Ev her yek ku cudahiyekî tama wî heye ne ew bi. Pîvaz hem tama xwe jî dide kê hem yani hindirê wî spî dike daha xweş dike tama wî ew dibe. Ev ya jî bîberiye em ê bikin kê. Tamam. Lîmon jî dikeve navê. Lîmon jî dikeve kê, sîr jî dikeve kê. Ama wisa bîberiye te sax xiste navê. Cehterî e. Cehterî jî yê bikeviye. Bîberî hem bîna xwe dide kê, tama xwe dide kê. Qasî 40 40 45 deqa wê di zikê firinê de bipije. Ev ya ji xwe wextê dikeve nava xwê de. Wê wisa hil ewekî wî jî çêbe. Bîna wê dikeve, tama wê dikeve kê. Yani ew di nav xwe de wê bipije. Yani tev wê tama wan bigihîje hev. Ne wisa? Erê rast e. Tamam. Ewa ca lîmona Lîmon jî dikeve kê. Xwarin çêkirina wî her tiştekî wî û taybetiyekî wî heye. Bi rastî wextê mirov lê temaşe dike jî sîr e. Sîr e, ez dixwazim çîşkî. Tê hûr bikî. Ez hemankî pehm bikim. Ha yani ji bo ku erê tamam. Hewcê nake mirov hûr bike. Na. Tamam. Daha jî. Avayî dikevekî, bînayî dikevekî daha xweş dibe. Baş e. Me got yanî taybe her yekî her şêwazê çêkirinek û taybetiyekî wî heye. Ev jî tê wê maneyê ku ji xwarin re hostayî lazim e. Yanî çêkirina xwarin sinetek e. Bi rastî jî huner jê re lazim e û ji bo ku mirov karibe tevî li hev bîne, bihone û û wê sinetê wê hunerê derxe holê hostayekî weke Dalyan Usta lazim e. Em jî ji bo yê milekarê ne. Belê. Gere devê wî baş bike hevdu cihê ku yê qeleştandiye. Ji bo qasî ku em ane xweyê bidin serî, xweyê nekeve zikê wî. Nekeve navayê. Tamam. Wî mesela cihê ku xweş kîjan goştê ser de tê. Mirov nikare bidirû. Na masî zû diqelişe, dipije diqete yanî. Wê goşt nîne. Yanî erê. Hewce nake yanî. Aliyê ku pir ser de diçe tê wî biqelibênî. Ji bo qasî tiştekî dî pirs bikim. Mirov ji xeynî va tiştê ku te xiste navê mirov dikare hin tiştê dî jî mesela wek qaşar, penîrê qaşar bêxe navê ya jî Qaşar na mesela zikê wî de ew keye. Striyê wî hene hinkî zehmet e. Dasî hene. Striyê wî te dasî wî te hene. Zikê wî em carna Qarîdesta dikin yekê mesela firingiya bîber em wek mantar guwej çê dikin. Ha mesela wek dikin zika karo gere pir av nebe. Firing dikare bêxiyê yani tiştên sebze aslında. Tiştên sebze. No. Bi av nebe yani gere av bipêjînî wekî ziwa bibe ku zika de xweş tê de bisekinê. Mesela em qarîdest dikin yekê Ahtapot can heye mir dikê zika. Ha yani ew jî firingiya bi îsota mantara sotelemî dibe. Ew jî cureyên nebatên behrê ne. Ew jî behrê ne. Mirov dikare wan jî. Pûlê ser wî jî negirtiye ji bo qasî ku xwê bikeve kê. Wê biparêze hem. Yani xwê nakeve zikî wî jî ji bo qasî ku wî ew dike. Tamam ya deyne. Ava ev masiya me yê yekem. Temam bû. Bi vê şêwazê tê çêkirin. Di masiyê dî jî hene. Baş e temaşevanên hêja me gava dî jî anî ziman me got hunermendiyeke çêkirina xwarinê em jî niha li hunera Dalyan Usta temaşe dikin bi heyranî. Hûn jî dema ku we li vir dît hûn ê karibin li mala xwe vê xwarinê bi xwe çêkin û tarîfa ku em didin Wek wî çêkin ez bawer im hûn ê encamekî baş bigirin em berdewam dikin. Ev ya em dest pê bikin. Dest pê bikin. Ev xwe di binî de bû. Me masiyê xwe masiyê xwe tijî kir. Kirina xewê di wê derê de. Em ana li heyfa bawin ser. Îca ev xwe ya ku mayê jî je tê serî bigire. Ne? Gerem serê wî xweş bê girtir. Tamam. Bû qasî ku ew ê qe di firinê de 40 45 deqe de tê de bipijê. Ew 45 deqe di firinê de bimîne. Anha serî ser masiya em digirin. Baş e ew Yanî şêwazê çêkirina wî û û ew mesela ku masî û xwê çawa wê hev û dû bibînin vana em yek bi yek dibînin. Ez vê yekî bêjim dema em bernameyekî çêdikin em ez xwarinekî nû hîn dibim. Dema diçime malê ez dixwazim ku bi rastî jî çêkim ka gelo ez jî dikarim çêkim. Piranî jî serkeftî derbas dibe. Ê baş e. Ev masî çêkirina şêwaza vê masiyê jî eger ku bibe nesîb û qismet em ê ji xwe re çêkin carekî dî. Bi dîtinê pir me dibêje rehet e xweş çêdibe feqet yanî heta merive çêdike zor e. Erê rast e. Ev ku nû çêke zor e jê re. Yanî divê xwarin wisa ye divê mirov çend cara Çêkiribe heta ku ew ekla dest xweş bibe, mirov xweşiyayî bibîne û her wiha carna bi mirove der bi mirov re dernakeve. Caneke caneke nabe. Yanî îhtîmal e. Erê wisa ye. Tê bîra min me em elimî bûn. Çêkirina kalekê ya kaburga dolması ku dibêjinê me çêkir. Îca demweşana me yê yekem dawiya wî me got em bi xwe çêkin. Bi rastî jî me çêkir, tiştekî baş jî derket, bernameyekî xweş jî derket û me bi xwe jî wê xwarinê çêkir. Zehmet bû lê belê divê mirov hişê xwe bidiyê. Ev jî xwarinekî wisa ye. Rahat e yanî. Ku tarîfa ku em didin wî awayê hûn çêkin em bawer in zehmetî û nakişîn tê de. Erê rast. Aniha êdî hêdî hêdî ber bi dawiya hazirkirina wî ve em tên. Masiyê me masiyê behra bû, masiyê çûpra bû lê belê wekî dîn masiyê çema û em bêjin yê gola jî mirov Wan jî dikarin çêkin yani. Na. He. Mesela xerca me bes e tam têr kiriye. Yani Vê dirêjî bila vekirî nemîne. Ne tişt nabe bira. Tamam. Wextê xerca wan hindik vê dikarin qemçika wî serî wî ji derve jî bimîne tişt Ha ew nexeme ne? Na na tişt nabe. Hani ji bûyî ku goştê wî xweş bipijê ser wî baş çêbê tamam. Tamam. Anha inca dema ku ev kete firinê. Ev xwe ha wê hişk bibe ne? Vê hişk divê wek kevir divê anê gere bi bi mûcê û çakûçî me bişkênandin. Na. Ka uçaxê em ê em ê tiştek bibînin ji bo şikandina wî. Em wisa hêvî dikin. Gerankî bînê pê bişkênin. Tamam e, qediya. Ev tamam e bes e. Bes. Nexwe ev xwarina ha niha êdî wê here rêwîtiya xwe yê ber bi firinê ve û êdî paşî. Firina xwe me 180 derece me Me germ kiriye kiriye. germ kiriye û ana me bavê ji fir. Di qederê 45 deqe wê li wir bimîne. 45 deqe wê tê de pije yanî. Û paşî em ê derxin bi Derxin. afiyet bixwin inşallah. İnşallah. Ne. Wekî dî çê hazirkirina wî filan tune ye. Na hazirkiriya Ew ê şikandina wî filan ê bikin. Gavekî dî çêkirina helewê, çêkirina şîraniya xwe em berdewam dikin. Nan û dan bi we re ye berdewam dikin. Belê masiyê me çû firinê û êdî dipije niha. Em ê niha êdî dest bi çêkirina şîraniya xwe bikin. Ji bo wê Dalyan Usta îca bila yek bi yek ji me re bêje em ê çi bikin? Em ê helewa xwe bînin ket helewa nêz bînin em çê bikin hêdî hêdî. Ev helew me got me ew kiribû. Me li rendê xistiye hûr kiriye. Xistibû tamam. Krema bide lîmon bide. Ev krema ye. Krema ye. Leymun ev. Limon ev jî. Tamam. Kevçikî bikirim ji re. Yani ki limon. Ez hinkî lîmon bikim zika qasî kevçiyê şîraniyê dihev. Tamam. Bi qasî du kevçî. Qasî du kevçiyê şîraniyê bibêjin. Lîmon xiste navê. Ew yanek tê li hev bidî. Wekî din. Bira krema ye. Krema şîr e yani wek şîr e ya. Tamam. Ew jî dikeve navê. Ê hazir e ji xwe qederê paketekî. Yani lê binêre bere pir nerm nebe ji wî qasî ez pir belkî tevî nekim yekê. Tamam. Ez ê hinkî ew bi çokolata em ê paşê bikin zika. Ew paşê bikeve navê. Viya niha li hev didin. Erê. Ev şîraniyekî yanî mirov dikare bêje havîn zivistan mirov dikare çêke viya na? Li ber mesiye yanî germîtî tê xwarinê. Gerek germ be yani. Ji qasî tu dikarî. Ha ev ê jî pije. Bipije. Em ê vî jî bavêjine firinê. Em ê vê bavêjin firinê. Helewa bi fistiq bû ev bi bawer dikim. Fistiq zika de ye. Piştî wî yani gûzê me heve em dikarin hin gûza jî bavêjin ser. Yani ne dikarî bavêjin nebe jî tune çê yani ferq nake. Dûra kirêmîtê me heye. Ve zû çêdibe em li ber wextê restoranta em dişixulin. Ev ya taweyekî kiremît e. Kiremît e. Di nav wî de wê em ê çêkin. Me têkizikî wê em bavêjin firinê. Tamam. Masiyê me di firinê de ye. Mehsî 45 deqe çêbê, vê ji qasî qederê 15 deqe da çêdibe yani. De 15 deqe de derdikeve. Derdikeve. Ev ya tamam e? Ev ya tamam e. Te wê çokolata jî bide min. Ez hinkî qederkî bavêjim binî. Em ê hinkî çokolata jî têkin sika. Ana wê di firinê de parekî bikelê şişmiş bibe. Wê biwerime. Biwerime. Binepixe û ev çikolata jî di nav de yê bihelin. Ew jî di de bihelin. Yani wê tama wan jî bike nav hev. Çekolatê bîter ev. Bîter damla çokolata. Damla ye. Ev ya li her derî mirov dikare peyda bike. Her derî heye. Bu malzemeyê pastane ku difiroşin wan der heye yani. Tamam. O tiştê mayî jî tê berdî ser. Baş e. Rastî çêkirina wî ne tiştekî zehmet e. Ne zehmet e. Û her wiha mirov dikare li mala xwe çêke. Em nizam tamayî çawa ye. Cara yekem vê jî dibînim. Em ê dema ku me li qedand masiyê me jî derketin em ê hem ji we re bêjin ka tama wî jî çawa ye û ji dema we mala xwe çêkir ji xwe bibînin. Me çikolat xiste nava wê û herî dawî tiştê mayî jî me xiste serî. Zêde tevî nakim zika ji bo qasî ku ew ê hinkî Wê hinek biwerime jî. Tamam. Em ana bavêjin. Tamam hazir. Ya tamam e. Baş e nexwe em ya bayne firnê em paşî îca ew jî bipije masî jî bipije. Qasî 20 deqe heye tê de. Ev jî yani di 45 deqe de mahsî me derkeve. Şîraniya me jî di 15 deqe de derdikeve yani. Tamam. Ew wextê me derxistin îca em ê dîsa carekî dî li vir hev bibînin. Va helawa me jî çû nava firnê ew masiya êdî wê bi hev re bipijin. Ne? Masiya me qasî qederekî 20 25 deqe tê de maye. Erê. Em dibêjin firinê me her du bi hev re qulamiş kin. Ji bo Yani ji bo ku bi hev re pijin bi hev re derkeve. Bi germî tê xwarin. Ma helew jî. Helew. Tamam. Ew 15 deqe de derkeve yani. Tamam heta ku derkeve heta ku bipijin em êca ji bo masiya me hinkî sos çêkin. Tamam em ya jî çêkin. Bila ka dixwazê wî yekî de awî bîne hewanê bîne. Em ê sîr bikutin. Sê çar serî sîr bavêje zikê wî. Tamam. Hinkî xwê bike ser. Nekî. Dikî bire pir bi xwê jî nebe. Masiyê me jî bi xwê ne ji xwe. Me nava xwê de çêkirî. Baş e. Bes e bere pir sosayî bi xwê nebe. Tamam wekî din tê çi bikî? Vê derxim ez hinkî maydanoz tu vire hey. Û cehtirê ez hinkî bikimekî ava Ava lîmonê ye. Ava lîmonê heye, zeyt zeyt heye. heye. Bi vî sîr jî bikeve navê. Sîr jî bikeve ki. Tamam ez viya çêkim bikutim. Ez wî rûna bigirim. Rûnê zeyta. Kerem ke. Baxdenûs dikeviyê, cehterî dikeviyê. Limon dikevê ke, limon zeyta û sîr. Tamam. Ev ya piştî ku masî derket ji nava xwe em ê em ê li ser bikin. Em ê wê postê wî serê kin. Û wê çaxa em ê hinkî li ser kin. Cehtirî em hemin sadece em ê pel melê bikinê ki. Bêhna wî bînayê pir xweş e. Ne? Tama wî jî wisa ye. Tama wî bînayê pir xweş e. Ji xwe jî bûyî ku teze ye bînayê pir derdikeve. Ew hişk ne qeydê wî ya bî nade. Ya hişk jî baş e. Ji ber ku viya derfet tune her gav mirov bibîne. Her gav tune. Mirov karibe di em bêjin li bexçê xwe, li balkona xwe, şanişîna xwe mirov di nav ewa de jî karibe çêk bê baş dibe. Dikarî deynî çê dibe yani. Lê ku eger tine be jî saksiya de ew kada çê dibin yani. Ku tine be jî mirov ya hişk bi kar bîne ew jî. Ne? Erê bas. Ewa şînaya me jî kete navê îdî tê li hev bidî û temam e. Temam e. Tamam. Kerem. Ev dikarin robot tabi bavê zikê robot jî ama daha xweş çêdibe. Daha baş. Yani hewce nakim ro makina jî bikar bîne. Wiha baştir e. Ama daha baş. E baş e em berdewam dikin xwarinek taybet em çêdikin. Taybetiya wî jî piştî ku ji firnê derketin her du waje em ê bibînin. Em ê li tema wan binêrin û ka tiştekî çawa ji metbexa nan û dan derdikeve em ê bi we re parve bikin. Sosa me jî hema bêje amade ye. Gavekî dî demê dî xwarinên xwe ji firnê derxin. Bînerên hêja vayê îdî em ber bi dawiyê ve hatin. Me xwarinên xwe avêtine firnê, masiya nav xwe û şîraniya xwe ya helew me ji firnê derxist. Me derxistiye. Em ana biya bişkênin. Îca tê çi bikî? Em ana bişkênin biya. Êdî êdî em ê derxin çermê serê rakin. Ha ha. Û em ê bira me hinkî sos jî çêkirî em ê li serê kin. Û her wiha ser behsê û serê û her wiha tenek şînayî û pîvaz jî çêkirî. Şînaya roqa ye li berê em hinkî rûnê zeyta serê kin lîmona me li berê ye. Îdî piştî wî em ê bixwin na? Ka dest pê bike tu çi bikî? Vê carê em çakûçê me tune bû. Me hema bi Tamam bi kartîka xwe me tornavîdayê em hêdî hêdî pê bişkênin. Ev xwê hişk bûye ne? Hişk bûye. Hişk bûye divê bê şikandin. Ew jî bawerim ew hêka spîka hêkî ku me lê kiribû. Dûman tê derdikeve. Na. Bûye wek kevir. Te dora wî şikand wî Dora şikêna ji bo ku masiya me xuya kir. Na? Tamam. Pir zêde ev neke ji bo ku goştî yani pir xweş bijiya ye. Gere xwê neke bêska. Tamam. Yani divê mirov bi himet xweya wî bişkêne na? Baş e. Bana jî bişkêne. Vaye masiyê me yê di nava xwê de rûyê xwe nîşanên me dan her sê masiyê me jî li cihê xwe ne. Tiştek bo nehatiye. Dalyan Usta xwe ya li ser ku hişk bûye di nav firnê de wê şikand û hêdî hêdî ji ser radike. Em wa hêvîdar in ku baş pijiya be, tamayê xweş bûbe. Me qederek tişt mişta jî xistibû navê, pîvaz û sîr û hinek ce'ter û bîberiye û her wiha leymûn xistibû navê de. Em ê gavekî dî li ser sifrê hev û dû bibînin carekî dî lê belê pêwîst e ev xwe ya ha bi awayekî bi himet bê ecele ji ser bê rakirin ji bo ku masiyê me xira nebin û ev xwê jî ji ber ku çermê wî jî wê rabe ne? Çermê jî rabe. Ev çermê ser jî wê rabe ji bo ku xwê zêde tevlî nebe em. Hêdî hêdî xwe ya ji ser ji navê radikin. Wîdî me got şîraniya me jî amade ye, sosa me jî amade ye. Hûn li dîmenê xwe temaşe bikin. Em gavekî dî li ser sifrê hev û du bibînin, em tama wî binêrin. Belê temaşevanên hêja va êdî em hatin ciyê herî xweş bi rastî jî qederek hinek zehmetî dawiya wî zehmet bû çêkirina wî hêsan bû lê belê ev şikandina xwê û derxistina ji yanî masî derxistina holê û her wiha çermeyî rakirina Dalyan usta hinek di ber re te'bî lê belê tiştekî xweş derket em wa hêvî dikin tiştê ku em dibînin wisa ye. Îdî em bêsebr in bi rastî demek dirêj e em pêve ne heta ku amade bû hevalê me yê ekîba me kameramanê me jî ew jî bi hesret li bendê ne ku em bigihîjine dawiyê îdî Dalyan Usta destê te sax be. Spas dikim û masiyê me temam e. Belê. Tama wî em ê lê binêrin feqet mesele masiyê wî ana wek yanî ava wî tê de be ziwa nebûye. Xweş çêbûye Xweş çêbûye. Tam dewka wî de. Qewam Helawa me jî temam e, serî sor bûye, baş çêbûye, wisa xuya dike û te bere salata jî çêkiriye, sosa wî heye. Tê niha çi bikî? Em ê çawa bixwin? Tebaxa xwe bîne ser hinkî servîs bikin. Tamam. Bi rastî jî pir xweş xuya dike. Tamam baş e. Tamam bes em Mancê derdikeve. Aha. Bes em tama wî binêrin paşê em ê bixwin. Ji bo xwe jî hilde. Masî bi rastî pir jî xweş pijiyaye. Ev yan cedê em sos lê bikin ne? Sosa me sîr tê de ye, Sîr û cehtirî tê de ye, bîberiye, Zeyte. zeyte, Belê. hinekî xwe jî tê de heye. Tamam. Ewa tamam. Cem dikarim bixwin? Bixwe. Kam li tamayî binêrin. Rastî jî em pir meraq dikin. A ji vê dirê hildim. Masiyê di nava xwe de tamayî gere xweş be. Yanî Dalyan Usta ev demekî dirêj e em ev re xwarina çê dikin. Xwarinên gelek xweş me dîtin lê belê ev masî bi rastî jî tiştek cuda ye. Destê te sax be. Spas dikim. Yani ava wî tam dewka wî de hatiye. Yani wa xweş pijiyaye yani ancak wisa çêbe. Yani masiyekî ancak aqa xweş çêbe. Ev sosa ku te lê jî kir bi taybet tiştekî cuda bû. Ew jî tamekî xweş bû. Masiyê re yani masiyê tama wî lezzeta wî hê baştir kir. Yani mirov dikare bêje xwarinekî sereke ye û kete nava menûya nan û dan. Em carekî dî ji bo te spas dikin em bên dest xweş be. Helewa me jî binêre ke tama wî çawa. Tama helewê jî binêrin. Ez bîn me viyalî. Em hema sa lê binêrin. Ka çawa çêbûye. Serî zikê wî de ev kişi heye. Çikolata heye. Serî sor bûye. Ne wa? Pir baş e. Em li tamayê binêrin. Ya rastî erê me helew xwariye, me dîtiye. Helewên navdar hene. Helewa Sêrtê heye. Lê ev helew tiştekî cuda ye. Tahma lîmonê û Erê lîmon jî me xistibû navê. Û damla çokolata ew jî ketiye ki tama wî ferq kiriye yani daha xweş bûye. Wextê keve firnê jî bi germîtî daha tama wî degişk dibe. Erê ji xwe bi germî tê xwarin. Germî tê xwarinê. Serî jî baş sor bûye hinekî were Şîranî şîraniya ber mehsiya ye. Na. Yanî havîn zivistan her dem mirov dikare vî yekî çêke bixwe. Ez zivistan pirêjê mehsî tê xwarinê ew jî li berê tê xwarinê yani. Baş e. Ji bo vî jî destê te sax be carekî dî. Belê temaşevanên hêja vaye îdî em ber bi dawiyê ve hatin. Wekî min got em zêde dirêj nekin ji bo ku em bi afiyet xwarina xwe bixwin. Lê belê ez carekî dî dixwazim dubare bikim. Bi rastî jî ev xwarin xwarinekî sereke bû, xwarinekî pir xweş bû û em ê îdî xatirê xwe bixwazin û îdî em ê bernama xwe bi dawî bikin. Heta heftiyekî dî li benda me bin, em ê bi xwarinên hê xweştir li pêşberî we bin, em ê carekî dî bi we re bin. Niha bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş. Dem baş. Dê kerem kî.